Temaşevanê me hêja merheba ji bernama Geştyar em dîsê pêşberî we ne. Em îro li gundê Çexê ê girêdayî bajarê Semsûrê ne. Ji xwe me got Semsûr wek hûn dibînin niha em nav bexçê tûtinê ne. Ji ber ku wek me got Semsûr bi tûtina xwe yek jê ew e ku bi nav û deng e. Em jî niha di nav tûtinê de wek em dibînin wa dane hevdu. Berek dane hevdu yanî. Lê tiştê gorî ez zanim divê him havînî yanî ana havînî ji xwe şifqê serê min jî diyar e ji ber ku dişewitê me ev de. Ez zêde jê hez nakim lê ji ber ku merê dişewitîne ev riya germ çelê havînî min dayî serê xwe. Belê him havînî din hevdu û him jî payîzî jî berekê din hevdu. Gundê Çeqê me got li paş me yê xuya dike û ez dixwazim veya jî bêjim gundê Çeqê xelkê wê bi xwe elewî ye. Em ê mikrofona xwe dirêjî wan bikin û hal û wextê wan, rewşa wan bipirsin û her wiha em dixwazin çanda wan bi we bidin nasîn jî. Belê, wek me got gund li paş me yê, îja em ê hêdî hêdî xwe berra nav gund in û em ê mikrofona xwe dirêjî gelê gund bikin. De ka werin bidin pê me û em hêdî hêdî ber gund herin di nav vî bexçê tûtinê de. Çi dikî rindê? Sağ olasın abi vallahi derbas tu em dişixulne. Min çi dikine? Em jî wala em jî dişixulin, em jî vî karî dikin. Îca me dî ku hûn vir dixebitin, kar dikin. Me berê xwe da we kam pirs kin niha tu çi kar dike? Ev veya mekîna ke yê li vir. Hûn çi dikin niha li vir? Mekînê tutin berê merê bi desta pêva dikir şûjin hewin. Paşingê fîrma sozleşme kirin. Vî şeklî hîn rahat e makîne merê pir newestîne. Hekê işte teknolojik anlamda destê merî hek di merî vê dêsînê wek di bo şixilê merî de hekê merî işte ew dikê. Yani rê ber merî sivik dikê. Yani ev te davê ji vir û ew dixi torbika ha dixi ew kîsika. Vakum dişîne derve em ji bi fîla dêve girê didinê. Dî min ji min re yardımcı da vî şeklî. Onun dışında da işte sözleşme xwe heye. Dernê fîrma re sözleşme dikinî. Zaten bera de îşkî çetin e. Jem saat zû tim xew radonî. Saat dorê çara sê nîva pî. Serê sibê he? Saat zû. Di hênkayê de. Hênkayê de derî diçinî tey işte wî şekilde ama eziyetê xwe pir e yanî. Ê çend meh li dimîne tûtin di erdê de? Hûn yanî kîja mehê diçînin? Em ikinci üçüncü ay em got diçinî. Toxuma dest pê dikin. Yanî em bêjin meha adarê wan. Buharî. He buharî dest pê dike ondan sonra devam dike heta vê çaxê. Wê şûnda jî işte heta ki yetiştirmiştikî girdekî sadire kaxê ve işleme ve giyê ilacin. Zehmetiya wê pir e no? Pir e yani erê. Ji xwe divê divê wek kurikayê wek zar e, divê tu mudayim tilbende be û lê miqate be, ava wê, dermanê wê, divê wek zara lazim tu lê binere, lê miqate be. Ya na wê nexweş be. Yani êyûnge. Îca mesela ew problemek heye ez bawer im pirsgirêkek heye berê mesela we karî bifirota her derê. Lê niha divê lazim û bidin fîrmê ne were? Erê tegal hebû. Kota tanîn lê hîn rahat bû. Ema niha tişkên gotin niha sözleşme kîloyê xwe hek duygun derê. Erzantir derê êdî ne were? Kêm e bayê wê. Kêm e ema îşçilê xwe pir re per ew nakene pir ber ber te tiştê nagire. Yani ê berê wê se bi gotinê dê bavê min wana wese digotin ki pere merê dûr tekalê se hîn pir dibû hîn ber tişta digirt. Ema hem ji gora zehmetê vê perê xwe kêm in. Mesela ana külîya wê bawe çi ye? Hûn bi çi didin fîrmê? Em yanî dorê du dew yek o en fazla dew dide. Îca veya ez te bivêm. Mesela li Amedê, li Mêrdîn vir duhê de ev tu tune we. Külîya wê 70 80 sedî ya. Vir jî ovî hê şekilkî diwê ama no jî yasax anîn. No. Yani ana hûn 10 11 didin ne were 10 11 12. Vay İzmir tütünê herê vay ungoyê. Ê tütünê avî jî êk te qalê dikê hêle we hêle. Aynı tütüne ya nawa jî. Ev ne ev tütünek din ye. Ew tütünê avî ye. Cem me diwên tütünê avî. Tütünê gir e. Ev ne ew he? Ma van na yek. Îca tu li gund e? Salê te çi ye? Salê min 24 im. 24 e. Tu tenê vî karî dike? Karekî di bajêr vir di wê de? Ma vir de tîş me tune. Em işte ailê xwe ve tev xang birangê xwe ve tev vî îşî dikinî. Çewrê me gî vî îşî dike. Yani erdê me ne motor ya me zaten. Em gora xwe dûnekî işte gora îşî xelkê dîsa îşê me hîn rind e. Qe ne bi kese serê me tune patroniyê nake merê merê xwediyê karê xwe yê bi dilê xwe yê û tu zehmetiya wê ji tune wekî yê karê xelkê ya xelk alem. Ê keko te got ev em davêjin vir û dikeve ew kîskana. Em karin rê bidin hala çawa dikeve? Belê. Ana kawa ana kîsik li vir hene. Belê. Dengê wê jî heye ez bawer im. Ana hevalê me yê bixebitîne bişuxile vê ya. Çi dikî rind î? Sağ olasın, hûn cê rind in? Em rind in, spas, mala va. Sağ olasın. Xal nav bi xêr? Navê me Hesen. Xal Hesen salê te çi ye? Salê min şêşt e. Şêşt e. Ê şêşt sal li vî gundî ye ne werê? Na, çar sal e ke li vî gundî me. Çar sal. Ez li peyem lê wim. 20 sal yan tu ne ji vî gundî ya tu 20 sal. Çar sal e ke li vî gundî me. Erê. Ez li peyem lê hatim vira. Ha, gundikî de hatim vira ha? He. Bi çi sebebê hûn hatin vir xal? Lo işte vira tu erdê ma tune hûn, gelira ma tune hûn ez hatim vira işte. Vira jî min depoze 20 dönüm kerîn işte o pone min li vir hûn. Em hatin vira. Ap li vira bûn he? Kim li vir hûn. Ê li gundê dî jî merivê we hene? Merî ma gi merî me ne. He merî me ne lê işte uzaxta pir ne. Birakî min ne li vir e. He. Ê nêz ne were ew gund jî ew gund jî nêzî vira ye ya na dûr e? Nêzik e nêzik. Dort beş kîlometre, çar pênc kîlometre. Ê te li vir erd kerî. Îja tu wî erdî çi dikin ha? Yan. Solkê dikin titûn, solkê jî diçînî. Ha hina jî titûn yana hicare digirin. Hîsele. Digirin dikin titûn işte. Ê rewşa titûn çawa ye? Titûn. Rewşa titûn boş e, em ey xwe dernêxe titûn çi be işte em ê mesela dönime du sey digirinî qe dönüm şêşt heftê kîlo dide û xwe re deh milyon de hesab ke. İşte ê hurge. Ew ew jî bûye ne were mesela nema dihêle hûn bifiroşin jî ne wer. Titûn? No em dê fîrmê. Îme î be İzmirê ha î beje. Ê ê fîrmê ê fîrmê çi qasî jî we distînin çi qas pere didê heqê wê çi ye? Yo işte kîlo dev dev sê dev çoro hono e co dev yek nîvo dev didiyo hêla jûr dev didino. Ê beriya wê we bi çi qas dida berî ku bidin şîrketê? Ber wê dewletê heldigirt me dewletê re dikir. Titûn dewletê heldigirt î rind û yana mîlet pê rind geçmiştî û no jî rakirin. Te fîrme du sê fîrme li vir in em dindê fîrmo. He. Ê werê xwe te gorê bûn dikevin xisarê tu debara xwe hûn pê bike zehmet dibe. Tune zehmet ne zehmet başka çare tune ha. Bê wê em nikanî ku de nî. Yanî yekî wek min mesela ez bivêjim telefonî te bikim ez bibêjim deh kîlya ji min re bişîne tu nema kar bişîne ne werê. Yî ovî nikane tob nikane. Na. Divê bê girtin divê ceza dikin pere distînin nizanim. Yanî yî ovî ev xwe nokme yanî du ceza heye yanî yarsax kirine ha. Xalî ca tişkî di ez pirs kim em niha bin dara tuyê ne ez bawer im ya na? Tu ne ne tawê. Ta çi ye? Tawê tawê. Tawê ava em ev dît jî ave ev e ne werê? Vana tawê ne. Tawê. Ya vana çime me ji wan digot bitim eceb ne ew in ya. Ev vana hûn çi dikin tê xwarin ya çi tişkî ne? Noxin em nox. Payîzê hîn zemanî xwe heye. Zar dibin kurik mirik bixwin dixwin. Dixwin yanî kurik ne werê? Erê. Têr xwarin yani. Tavîne vana. Bala min kişand min got wela bê ev dar çi ye? Ê ev dar teçan ya beriya wê hebû? No sal xwe diye. Ev no sal cih ye? No sal xwe diye erê. Xwediye vî gundî bere dano. Malê bere. Ê ya te gundê te yî du xweş bû ya ev gund xweş e? Lo ferq tune ev jî gundê me ev jî gundê me gi merî hev nîye. Evet. Ê baş xel xal gotinek te yî dawî hebe em waya jî ji te bigirin û em ê xatirê xwe ji te bixwazin. Tişkî dawî tu bivêjî dawiyê dawî tu tişkî bivêjî em waya jî bigirin ji te. Tişkî hebîm tune ki. Belê. Hebî me çi? Ê da baş e bi xatirê te mala te ava. Sağ sağ olasın. Temaşevanê me hêja keç û xortê gund jî va hatin ba me, me dîtin. Bi rastî jî keç jî xweşik in û lawik jî çeleng in. Çavê wan jî çavê wan jî rengareng e. Hela çavê te ha çavê wî jî heye reng e. Ka bise em pirs kin. Navê te navê te çi ye xorto? Talîp. Talîp yê te? Tekbîr. Tekbîr. Çi yê navê? Tekbîr. Tekbîr. Tekbîr çawa ev tekbîr ya navê te? Zeynep. Zeynep yê te xorto? Kamber. Ê te tu jî bêje. Ayşen. Ê te? Aygül. Aygül. Ev ev zarona wek hûn divînin devliken in. Navê xwe dibêjin û dikenin. Belê. Îja hûn çi hewdû ne? Ev çi te ye? Birayê te ye? Birayê te ye? Ha? Erê bu bi rengê min ye, ek jî bu bi rengê min ye. Bu kuzenê min ye. Ha ev jî dotmama te ye? Erê. Dotma ev ev xorta hûn nahêlin hûn nahêlin ev xorta em em wî bivînin ya ev xorta kaviya li vînin. Ha. Hûn ji ku dihatin ana hûn dihat hûn ji ku dihatin? Ne? Hûn ji ku dihatin? Mala kê dihatin? Mala kalkê kalkê xwe dihatin ha? Ê baş e. Hûn li gund çi dikin? Dilîzinî. Hûn çi dilîzin? Oyun dilîzinî. Erê çî navê wê lîstikê we çi ye? Hûn kîja lîstikê dilîzin? Em karin pevr jî bilîzin ha? Em karin pevr jî bilîzin. Anlamıyorum ya. Aa, ew jî vê anlamî ha. Xorto te min fehm kir? Ev xorta tenê dikene. Belê me got em Deka bike bike bike. Ev dê Xwedê bike ev zara ev kurikana tim û dayim heta emrê xwe yê dawîn wer bikin înşellah. Me xwest em wan jî bo re bidin nasîn. Destê xwe bakin. Destê xwe bakin. Xal merheba ji te re. Merhaba. Çawan î, baş in, çi dikin, rind in? Sağ olasın, sağ olasın. Hûn jî rahat in, rind in înşallah. Em xweş in, sax be, mala va. Me bihîst got riyek te heye tê ku dihere? He? Got wê here aş, ez bawer im me wer bihîst. Ha, no, no. Ew kî bû hevala got derê aş, derê ku derê? No, no. Ha, min şaş fehm kirî ew çax. Nav çi ye xal? Nav min Derûş e. Derûş Qeya su ismim. Belê, belê. Qeya. Xalê Dewr. 1934lîm. 1934. Hela bisek em bihesibînin 34 be heftê 80 û tiştik e. 84 in çi tiştkî bin. 84 maşallah. Maşallah nirim tu xurt e. Walla işte nizam. Hozir helal işte ay yewa me. Bavê min 75 salî ye, tu zanî xal? Bavê min. Giradibû divê ay ay ay, rûdinê divê ay ay ay. Nika rabû rûnê. Ketiye bavê min. Na mirinê Atatürk tê bîrê min. Ha. Tu çend salî bû ew çax? Ya nizam. Heft heşt salî bû ha. Belê. Pênc şeş salî hew. Ê hûn gund çi kar dike xal? Berê we çi kar dikir, zar niha çi kar dike, kurê we çi karî dikir? Rênjberiyê dikin îşte. Rênjberiyê. Bere cot guha hûn. Me bi guha cot dikir we nediye belkî. Belê erê rast e. Ha. Û niha jî îşte motor derketine, wesayît derketine, guha tiştê win me wan dakir çû. Belê belê. Ha. Ê rênjberiyê dikin hûn tûtinê diçinin? No tûtûne îşte ova tûtûnê min e. Ha ê wir tûtinê we ye? Ha. Ha belê. Ê rewşa tûtinê çi ye? Ha? Tûtin halê şuxulê tûtinê çawa ye? Welay normal e îşte. Hûn dêvin ew fîrme heye hûn wir difiroşin wir ne? Mitehît Diyarbakirê de herhal tê Diyarbakir lê mitehîtîkî heldigire. Yanê wir dibîne nizam. Belê belê. Ê kurê we jî karê tûtinê dikin ne were? Gig tûtin dikin. Debara we li ser tûtinê ye yanî. Bi geçîma xwe tûtinê dikin. Wekî di geçim tune yo. Em bi çirkinî îşî ke em bikin tune. Ê çend donim erdê we heye? Qe bîsi donim ke. Bîsi donim. Ew ji bav ma ya te kerî xal? Bavê de ma ha ha piyaz qurşan nakim min. Hîn malek bavê de ma ye. Ji bav ma ya? Belê belê. Belê. Ê baş e xal. Em te zêde nesekinînin. Kerem ke rûnê em ê xatirê xwe jî ji te bixwazin. Em din malê ava. Bîn xêr xweşî. Çayk me venaxwin. Sax bû mal ava bi Xwedê em ê gund bigerin. Bigerin. Erê. Ser çavê min. Çav nêşe. Îşê we çawa ye rind e? Ê çok şükür. Çok şükür. Niha hûn çi dikin nav karê tûtinê de? Tûtin îşê me tûtin e işte. Bo tûtinê ovî ye. Vî dikin cixorê qoçox. Yani ên işte cixorê qoçox. Türkiye geh der tê firotinê. Lê êdî nema dihêlin ne were? Na em didinî vanê tucara ana jî don difiroşin welatê xelkê. Mesela berê tu sêz danim yekî ji we bixwesta we dixist kargo û we dişand. Êdî weya nemaye ne were? Nema dihêlin. Na nihilne. Tûtinê me solçûnî xênî de. Tûtin nihilne. Xênî mayî he? Erê giha dê yarsax giha dê serbest. Wexta serbest dibin hûn dişîne. Serbest de cîl tên dikirin diwin. Û ku yasax jî de yasax. Ev ya ê îsal e. Bu îsal e. Ê solî çûn gî xênî de. Ê ê vûnê viya çi bikin wa ê salî çûn di mal di mayî xênî mayî. Çoroma tine em çirkin em kudanî. Şûn tine içi de şûn tine me doy der bo. Van re dên kursî. Kursî. Kursî he. Kursî. Wa ya ê jêr divê Îzmîrê çi ye? Îzmîrê va jî yê qoçox e. Ovî ye. Hûn jêr divê nê avî ê wê. Yê ovî. Kîja xweş e? Vay xweş e. Yanî ji ê avî xweştir e ew tûtin? Ê vexwarinê vay xweş e. Yê ovî xweş e. Ê avî yê wê xweş e. Tabî. Va jî fîrma du eşta dika bokat, dika fork û çir dika em nizanî. Ê keko ev veya navê wê çi ye ev textê ku we. Qam e. Qamê titûn. Û jê divên qam he? Qamê titûn. Çi xwest were li dar dimînî ji bo eşkkirinê? Ê zeman zane. Niha heta niha havîn e zû eşk dibe. Payîzê keve dereng eşk bibe. Yanî dar ya da pênc ya işte du hefta işte sê hefta çar hefta her ke boran. Ê veya hûn hûr dikin ya hûn divin bajêr hûr dike? Bira tê tucar tê dibe. Yanî vî ne vî jî mîna tucar e işte tên dun hûr dikin. Bi qorxo dişin Îstanbulê, Enqerê, Îzmirê işte timî Tirkiyê. Dişînin ke ne yarsa xwe dişînin. Ev ya ê avî ye û viya jî ê Îzmîrê ve kirî ê fîrmê he. Ê ev ê fîrmê tuxmê wê ew fîrme dide we ya. Hûrik e. Ev fîrme dide we ya hûn dikere. Tuxim fîrme dide me. He. Va jî yê bav kola de mayê. Ê ew bi çi derê û ev çi ye buhaya wê fiyetî wê. Îsal buhay hev in. Va narê bîle. Niha dûne deh xet. Salê çûnî heftê xet, heştê xet, pêncê xet dibirin. Îsal jî norê. Mesela ana ez kîlok veya bikerim çi xwesê? No, 10 milyon e. 10 milyon. He. Deh, deh û pênc. Ê baş e em zêde te nesekinin tu dixebite em dên qewet be. Sağ olasın, xêr selamet, bi xêr hatin, sağ olasın. Sağ be, Merheba. Merheba. Çi dikî rind î, xweş e? Saxiyê te xêrê Xwedê, hemd olsun. Hûn jî rind in, rehet in, çi in? Xweş e, sax be, spas. Eyvallah, tamam. Xal nav xêr? Hüseyin. Xale Hüseyin, gund, xelkê gund bi gişkî xelkê elewî ye? He, gî elewî. Gî elewî no? Bütün gund gî elewî. Meriv in jî ez bawer im. He, merî sobê dorxê. He, meriv in erê. Belê. Û ez bawer im karê xwe, îşê xwe jî karê tûtinê ye. Tûtin jî heye, genim heye, ceh heye, işte nîsk, nok yan rencberî ye. Gî heye. Ha gî heye. Yalnız sebze pir nawer vî gundî. Darî, îmiş, işte mişmiş, sêv falan heno tune ne. Heno tune ne. Ez bawer im av jî kêm e, av tune. Av heye. Avê eroziyê kêm e. Ê vexwarinê jî heye. Ji xwe ê vexwarinê tune bi yekcar navê. Ê eroziyê kêm e. He. Ê xal me got xelkê gund elewî ye. Gelo hûn hewdu kom dibin ew muhebet heye? Pir ne. Wextêk bavê Elî xweş bû, şietê bû. Îşte em çend li Quzûdikê dihatin, li Qereqoçê dihatin, li vî gundî de hebûn. Îşte çar, pênc, deh digihiştin hev, muhebet dikirin, sohbet dikirin, rûdiniştin, konuşme dikirin. Yanî xweş bû. Feqet horo zayîf bîye. Îca mesela demê berê ew me got şûnde, çend sal şûnde ev êdî hew ev muhebet çêbû xal? Yanî pir pir navber ketê, pir dûdirêj. 20 sal bûyî kes ew nema dibe he? 20 sal bûn. Erê bavê we çi îşte Elî wefa kir, derûn ziyareta. 20 sal bûn. 20 sal bûn. Niha li gund tenê mesela karê îşê gund e. Ew îşa dikin. Belê. Ê geş dişuxilin. Şixo mez dikin. Rûdinin xwe re dera îşte îşkembil xet dilîzin. Yanî Xwedê kirî Xwedê ter tune bo kesî. Xal salê te çi ye? Salê min 80 ye. Na teze 80 ye. Xwedê emrê dirêj bide. Bire bi xêr e bire dirêj. Bire bi xêr e bire dirêj. Mesela bajarê wekî dinê jî hûn diçûn xal ji xeynî gund min bajarê wekî dinê mesela em vêjin hêla Dersimê, Meletî wekî din. Ceyhane hebûn. Elî Qoç. Ji bo muhebetê yanî ez vêjim. Bo muhebetê jî em herna dihatin diçûn îşte li Ceyhane hebûn. Dihatin vira îşte dihatin bab Elê dihatin bab Poçê dihatin bab bavê Elî. Em jî diçûnî rûdiniştinî me deng dikir konuşmuştûn muhebet dikirin. Heta sibê îcar de heta êvarî dikirin rûdiniştin qurban dikirin îşte xweş bû. Hema her roj em zayîf bûnê birama. Ê xal mesela ziyaret hene li gelek ciya xwe em bivêjin berî ana 20 sala di 30 sal di hûn diçûn ew ziyaretê we diçûn. Mesela ez zanim li Diyarbekir jî hene li Mêrdîn jî hene mesela Mêrdîn Şermex Mazdax divêji Pîr Xetap heye Dedê heye Gozel Şêx heye mesela em çûn wan gundana jî gotine Xelkê me nê Elewî hatine vir qurban jê kirine, hatine ziyaretê. Hûn jî gelo qe çûn wan derna? Xwe neçûne. Na, xwe neçûne. Yalnız me me got Xwedê li meriyê xweş ê ku yaşamişin don rê. Ê ku wefa kirî, co tu wefa kirî. Me Xwedê li meriyê ku yaşamiş don re me dî. Ê baş xal, gotina te yê paşî çi be em ew jî bigirin û em ê xatirê xwe ji te bixwazin. Tu gotinek te heye ji ciwana ji xorta re. Me çi ez ê poşa nizo meke. Ya gotinek te yê dawî dengek te yê dawî ku tu bike hebe em ê xatir ji te bixwazin. Ew jî em bigirin ji te. Eger kî kî xwedilixê li zimanê xwe bike, ku kî xwedilixê li çavê xwe bike, ê nedî newê, ê ku li Xwedê ne nake û ew merî. Ev ê bi Belê baş baş xal bi xatirê te mînî xêr û xweşî. Baş e. Tirkî rind î? Çawî. Çawî berxwedarî tu jî rind î? Xweş im sax be baş e. Nav xêr? Sax î navê min Hesen Güneş e. Hesen Güneş e. Kalê Hesen em derbas dibûn û bin darê rûniştibûn. Xal jî li virayê hûn tişkê hev dû tên. Hûn merivê hev in. Erê. Em merî hev nî. Ha. Belê. Xalê Hesen sal çi ye? Salê te çi ye? Min got salê te çi ye? Salê min. Erê. Salê min belkî sed zêde bû. Sed zêde bû? Wele erê wele. Oo maşallah. Belê belê belê. Kir bi war tona qe. Demik sal zêde bû. Saat navê navê kirî. Herê me bû. Îja îja xal ev tûtiniya we ye? Ev tûtiniya we ye? Ev ê malkê ye. Ev ê malkê ye ha. Ha belê. Karê gund çi ye? Karê gund çi ye? Pere? Min got karê gund. Îşê çi şuxlî dikin? Îşê gundê heta no Ti şoy çatin te niha titûn e. Î î pirkê titûn e. Ê berê berê niha 50 sal çi bû? We çi dikir 50 sal berê? Berê pez hebû, go hebûn ema niha titûn tune. Niha bê titûn tune. Xal merheba ji te re jî. Merhebo, ez ê bême çi te re? Em ê em ê ji xwe em em ê deng bidin. Biro ma rezîlî pir kişand. Ma cû dikir, lew şivanê xelkê re dikir. Hîçkî me tu ewlin nedî, sefalixê me nedî. Niha vêga vê gavê xweşiyê ne were niha rehetiyê ne berê zehmet bû. No ji niva me extiyar bûne em ê çi dikin îşte me rehetiyê lê. Na na ji bo ji bo ciwana ji bo xorta keça Karê wek berê tune yî ne werê zehmet. Berê zehmet bû kar ne werê. Ê tabî zehmet bû lê. Ê no merî merî hewin îşte bişoxlin no pere hene. Merî hewin merî merî ne û jî îşte zaten tişt tune. Mesela berê gem bivêjin û hûn diçûn cot, hûn bi hespa diçûn, gaya diçûn, desta lê ana motor heye ne were? A na motor e, texsî îşte şikir gijî ê rind in. Erê, rehetî îro. Ha rehetî. Belê. Ha belê. No. Salê te çi ye xal? Salê min jî 80 ye. 80 ye. Maşallah. Xwedê emrê dirêj bide înşallah. Sağ olasın. Allah razı olsun. İşte. Ê xal, li gundê we tûtin heye? Ji dervî tûtinê tu karêkî du tune ye? Mesela min dar û ber û bax û bexçe tune ne? Na tişt tune. Li tuya bitir tiştik tune. Tûtin e? Ha walla tûtune tune. Me nizanî zeman de me Fistiq dane wina, me beyb dane wina, na em jî xwediyê xwe wina. Min niha danane ser kokek beyb min danayê hîn hûr e. Hîn hûr e he? He. Hîn bêhev dide? Tek tek ê bi. Ê mesela. Me nizaniya me kiriya fistiq dunya qeder fistiq. Tişkî tişkî di pirs kim xal emana dûr dihatin Ev dar û ber di vir de ne wek deviyayê li vir heye. Vir berê çem bû ne were zuha bûye. Ha ha berê çem û ov hebû niha zuha bûye. Zuha bûye bala min jî kişande. Ha ha zuha bû tişt bora nowê. Erê erê rast e. Baş e xal em dê mala we ava. Sax bin. Mala we ava be. Sağ olasın. Belê. Allah razı Em ê xatirê xwe biwazin ji we. Güle güle. Baş e, baş e. Xal ava be. Çavê me re. Xatirê te xal. Em li Semsûrê gundê Çexê ne. Mazûbanê me Kek Elî ye. Ez serî dixwazim wî bidim nasîn. Ê ku wî nas dikin ji xwe wî nas dikin. Demekê di televîzyona TV 10 dibêjin di wir de ew jî wek me digeriya bernameyê wiha dikir û her wiha hunermend e jî. Stranî wî bi xwe ew dike û dibêje. Bi her hawî mesela em bibêjin dewlemend e bi rastî jî. Ka zêde ez dûdirêj nekim ew bila xwe bide nasîn. Belê keko merheba. Merheba Evol, hûn bi xêr hatin. Nav xêrê de be, nav xêrê de be. Kek Elî kî ye? Erê wela qe bi xwe merî xwe bidî nasînê tiştekî pirî çetin e esas bi rastî. Yanê em bên kek Elî ya me digolê ne bi nêve ne bi bavoyê. Ê bi halî meriyan e, ê bi kirî meriyan e, ê bi êmegî meriyan e. Hema bi ya biyolojîk, bi ya dinyê, bi ya şer'atê ez li Semsûrê me, ez Çeqelî me. Me rênçberê dikir. Hîn jî em rênçber nî. Yanê ke were ê ser marîfetê, ê were ser ê rê, were ê ser rê û yolaxê me û pirsî wê jî, wê ji bira xizmetî me, miletî me yê ke me mêz dike, miletî me yê ke temaşe dike, miletî me yê ke rêçê me diwîne. Çike me digotin merî bi xwe nênka elemê. Ewna çi dibinin merî jî ew ew qeso heye. Ewna me li ku bûnin em jî li wir henî. Xizmetkî rê hebû me ji xizmetê rê îno kir. Çi ki xizmetê rê me de nedigotin ez. Digot em. Îşte em ji nû hatin êk me re gotî em. Ew dera cihê bavê min e. Bavê me yî dunyaligê. Êk ji bavê me dîwanê hene. Di rî Qizilbaşiyê de, rî Elewîtiyê de digotin îk meriya ûne rê. Îk bi tirkî digotin usta çırax ilişkisi. Bi rî me ji digotin ki tu li çûy ku derê te li ku xizmet dî kîjan derî gêştî ber destî kîjan ustayî gêştî. Ew usta heq e. Ew ustayê me li vê derê yek Elê Gulikê û yek Oçê Momê û yek jî Ûsivê Loşê û niha ji meqamê wî yê. Vo dere şûna wî yê. Em li wir in. Em li cihê Ûsivê Loşê rûniştinî. Bavkê min û hema ez duyim me hevalo jî duyim, ez gidero duyim. Yo me rê riyo me rastî jî hebû. Yanê kê kirî wî, kê fikrî wî, kê zikrî wî, kê gotinê wî, kê rêçê wî onîn şûnê ew lawkê xwe. Ew keçiko xwe, ew ewladê xwe, çike ême lawiko û keçiko pir nov hev venaqetînin. Digo ew gî cihan ke. Loma ez duyim eger kê rêço wan bir, ew yo heqê wan e, ew bavkê wan e, ew rêberê wan e. Li bergê zahmetî we zahmetkî xweş e. Li bergê eger çiqas me bername kiribin em çûnî gerûnî jî çi bi ci em çûnî li ser dilî eysonî me, li ser dilî miletî me, li ser dilî ne li hêla me ne li eşîra me we bile êmegî me û gore êmegî ki me rê de ho kirî mêriko qewil kirin don ser dilê xwe. Em ji li bûy wê pir kêfxweş nî digotin lê ez pir dilşo me. Esas bi hotinê we jî em ê dilşonî. Êmegî we tiştkî xweş e, êmegî we tiştkî meqbûl e, çunke êk vê êmegî dikişînin pirik kêm in. Di wê hêlê de ecaba em karin bivêjin kêmaniyek heye. Mesela em nav gund jî me pirs kir wek berê ew muhebet wek kêm bûye nebûye. Ez bawer im herî dawîn tu mayî ez karim were bivêjim yanî êgir mesela wê muhebetê dişopîne û li pê dere. Yanî hene dîsa heval hene ê rind hene êk rê dojon hene rastî kêm jî bîyê. Yanî Min ti dem û muhbetê êke dede pîr rûniştî nedîn. Berî wê jî extiyarê me ji me pirs dikirin ku berî şêşt salî vir de me ti dem muhbetên we nedîne. Ê hema dem muhbeta ê me dû, ê me sofî digotin vana re. Îşte Kol û Op El û Mihemed Axa hew li Kelê dihat vê derê. Mistefayê Tolê hebû, Şukriyê Çomê hingî heye, êk wan de moy. Hevalê xwe yê dinane li Qereqoçê, Qizilcugê, Xudkonê, Çom, Qoziyê li va derno. Digihiştin hev dem muhbetê me dû min li ber vê jî got, yanî solixê me hiro ya ku me zarokatiyê xwe de, kuruklixê xwe de di heksoliyê de me dîne. Tu kes din ku merê solixê hiro pê helgirî pir nemaye. Pir pir tişt ketine ê me digotin lê madde. Pir bi çêbûnê dêv e. Yo me jî em ê dûr dêv in, em dîn bira em ê dil downî. Bira dev pir neyît hev me ve. Em ê ku vî xizmetî tînin şûnê ro ê welo. Em ê dîsa ji da muhbetê xwe me berê Ingo dî em nov do ji mezin bûnî, îşte him merî hevkî xwediyê xwe wî. Eger ez te re newim tu li min re newî heq ji li me herdû re nowe. Loma digotin lê şûr qenî xwe nobire. Sihet xweş em dibêjin me qala çandê kir. Çanda gelê xelkê elewî ew jî saz jî heye, tembûr jî heye. Veya jî wek me got domîne. Gelo em ê karibin te gudar bikin ji bo temaşevanê me jî? Belê. Ka kerem ke. Erê. Erê. Keko. Belê em dê mala te ava em spas dikin. Em hatin gundê we mezûbanê me tu bû. We deriyê mala xwe, deriyê gundê xwe, deriyê dilê xwe ji me re vekir. Ji bo wî yê em dibêjin mala we gelkî gelkî ava be. Em spas dikin. Sax be ji xwe. Tama cîhan ya me giyan e. Eyvallah. Rast e. Belê niha em ê bernama xwe biqedînin. Ber ku em gihiştin yanî dema me qediya, bernama me qediya li ba Kekê Elî wek me got em em ji wan û ji gundî û gelê elewî giş ya divêjin ê vî gundî em dê mala wan ava deriyê dilê xwe ji me re vekirin di serî de em ji wan spas dikin. Dema me qediyayî em ê niha biqedîn em divên ji gundê Çeqê ê girêdayî bajarê Semsûrê em dê bimînin xêr û xweşiyê û bi xatirê we teva.